Ji xwe êrîşên dewleta Tirk ya dagirker ji çirûska yekemîn ji şoreşa 19 Tîrmehê de hatiye destpêkirin û heta roja îro de bê navber dewleta Tirk ya dagirker her tim êrîşên hovane li ser destkeftiyên şoreşa jin û li ser em bêjin axa Bakur Rojhilatê Sûrî û li ser em bêjin tevahî destkeftiyên rêxistina jin. Ji bona wê jî her ku em dibînin asta têkoşîna jin bilind dibe, her ku em dibînin asta xebatê jin xurt dibe, her ku em dibînin ku şoreşa jin ji bo tevahî cîhanê dibe nimûne û em bêjin hîn bêhtir wekî ku çawa em dibêjin serkêşiya şoreşê, pêşengtiya şoreşê jin bidin meşandin û wekî ku Rêber Apo dibêje sedsala 21emîn wê sedsala jina azad be û mînakê wê îro ro li Bakur Rojhilatê Sûrî him li Rojhilatê Kurdistan û li seranserî cîhanê bi roj bi roj dengê xwe vedide. Em dibînin ev yek dewleta Tirk wekî em bêjin zehmetiyan ji xwe dibîne. Çima ku asta jin bilind dibe, çima ku asta xebatê jin xurt dibe, çima asta zanista jin em bêjin belav dibe, ji bona wê jî her ku ev xurt dibe, her ku em dibînin êrîşên li ser me jî bêhtir dibin. Di nava van salan de rastî bê navber her tim êrîşî bajarê me kiriye, her tim êrîşî em bêjin axa Bakur Rojhilatê Sûrî kiriye, her tim êrîşî destkeftiyên şoreşa jin kiriye û bê navber cardin bê ku ferq û cudatiyekê bibîne yan jî têxe nav de pîr, kal, zarok em bêjin piçûk mezin her wiha kesên ê ku em bêjin di nava xebatê de kesê ku sivîl bin, kesê ku pêşengtiya şoreşê dikin yanî ev bê ku ferq û cudatiyekê têxe navêna wan de. Ji bona wê jî li aliyekî em bêjin li bi di riya balafirên xwe yê bê mirov de pêşengên vê şoreşê hedef digirin. Di aliyekî din de jî em bêjin rojane qetil'amên em bêjin mezin di van 10 salan de li ser axa Bakur Rojhilatê Sûrî de pêk anî û li aliyekî din de jî em dibînin di riya em bêjin êrîşên xwe hovane li ser sivîla. Beriya niha jî em bêjin komkujiyekî li em bêjin cihê zaroka dibistana zaroka bi xwe lê xist û ev em bêjin gelek zarokên ku ji bo zanistê, ji bo pêşerojê, ji bona avakirina vî welatî em bêjin zarokê dayik û bavê xwe bûn yanî kesên sivîl bû ew qase keçikên delal şehîd xistin. Piştre em bêjin li Sînaa xist, di dema ku Sînaa lê xist em bêjin zarok û sivîl di wê em bêjin di wê qadê di bi xwe jî hebûn. Ew jî şehîd xistin pêşiya tevahî çavê dunyayê. Ev bûyerên herî dawî ku em dibêjin, bûyerên ku bi salan hatine çêkirin em bêjin ew qase li pêşiya tevahî çavê dunyayê. Niha duh pêr jî em bêjin beriya em têkem sala nû de êrîşekî hovane cardin li ser em bêjin emlakên milkên sivîla pêk anî û di encam de jinek bi navê Sewra Matar dayika 5 zaroka bû şehîd xist. Çi gunehên vê dayikê heye, çi gunehên vê malbatê heye, çi gunehên van zaroka heye ku ev zarokên biçûk bêdê niha jiyan bikin. Netîce encamê çi? Encamê êrîşê dewleta Tirk ya dagirker li ser milkên sivîla û li ser dayikên sivîl, li ser zarokên sivîl. Te li dayika wan xist wekî ku te li zaroka bi xwe xist, te wan sêwî hişt, te wan bêxwedî hişt. Tu çima yanî karekî bêexlaqî dike, tu çima karekî em bêjin ji dervî em bêjin qanûnên mafên mirova dikin. Ji bona wê jî rastî êrîşên herî dawî bê ku ferq û cudatiyê têxin navbera biçûk mezin, jin, pîr, kal, siyasî em bêjin eskerî, medenî ev nema li cem dewleta Tirk û ev yekê li pêşiya tevahî çavê dunyayê dike rastî jî. Ji bona van bûyeran taybet ê ku êrîşên gelê sivîl dikin, êrîşî dayikan dikin, bavan dikin, zaroka şehîd dixin, em wan şermezar dikin û em dibêjin êdî bes e dibe ku cîhan hedekî ji vê komkujiyên bi vî rengî deynin. Êdî nema xweş e ku hûn ew qase komkujiya li ser gelê herêmê tînin. Beriya demekê bû cardin bûyera ku li Dêrikê çêkirin, komkujiyekî mezin li Dêrik çêkirin, di encam de 11 sivîl. jiyana xwe ji dest dan. Di nav de bav hebûn, di nav de dayik hebûn, di nav de xwişk hebûn, di nav de em bêjin bira hebûn, di nav de zarok de hebûn. Yanî ev bûyer her tim li pêşiya tevayî çavên dinyayê tê kirin û bê ku em bêjin kesek dengê xwe bike yan jî şermezar bike. Em bi tundî wan şermezar dikin û em dibêjin kesê ku xwe bêdeng bike li beramberî van bûyera ew şirîkê van bûyeran e. Kesê ku bibînin ev bûyer ser gelê sivîl, gelên em bêjin herêmê tê çêkirin, dayikên temen mezin, zarokê ku ti sûcê wan tune ye li ser wan tên kirin û bê ku kesek dên bikin ew bi xwe şirîkên van bûyeran e. Destê wan di van qetilama de heye. Dîrok ti carî van kesana gelê herêmê wan efû nakin ji ber ku komkujiyên mezin bi ser herême de aniye. Û ne tenê ev bi serê em bêjin tenê yanî kurdan hedef digire. Dayika ku niha şehîd ketiye ji pêkhatiyê ereb e. Ji bona wê jî yanî em sersaxiyê ji malbatên re dixwazin û em dibêjin bela serê we sax be û em ê her tim li pişta malbatê xwe bin. Em ê van zaroka bi tenê nehêlin. Em ê vê malbatê bi tenê nehêlin. Em ê tevahî qudretên ku li cem Rêxistina Jin Rêveberiya Xweser heye, em ê alîkar bin bi malbatên xwe re. Û em ê heta dawî jî em ê xwedî li wan derbikevin ji ber ku ev malbatên me ne. Lê bûyerên bi van re bi vî rengî jî em şermezar dikin û em dibêjin êdî bes e ji dewleta Tirk û xiyaneta a ku li ser gelê herêmê tîne. Keç û xortên Bakur Rojhilatê Sûrî bi xwîna xwe mirovahî parastin. Ji bona wê jî mirovahî tevahî deyndarên Bakur Rojhilatê Sûrî ye. Deyndarên keç û xortên û malbatên van keç û xortan in. Ji bona wê jî dibe ku vî deynî bi wijdanê xwe, bi demîrê xwe, bi biryarên xwe yê însanî heq bidin yanî. Dibe ku bi vî rengî nêzîkî Bakur Rojhilatê Sûriyê. Rastî ev ne tenê em bêjin niha li van bajaran, niha li bajarê me ku em bêjin dewleta Tirk ya dagirker dagir kiriyî jî mîna Serêkaniyê, Efrîn, Girê Spî, Cerablus, Bab, Ezaz li wan bajaran jî rojane êrîşên bi vî rengî pêk tê. Zarokên biçûk fêrî zimanê ne dayika wan dike, zimanê tirkî li wan ferz dikin. Ew jî wekî tundiyekê em dibînin. Ji bona wê jî wan fêrî çekan dikin. Ev jî tundiyekî mezin e. Çi gunehê zarok heye ku di vî temenî de hûn wan fêrî çekan dikin. Wan fêrî hişmendiyekî pir hişk, qalibçî, em bêjin ne çanda wan, ne dîroka wan, ne zanista wan, wan fêr dikin. Dayikên bi temen mezin hukmên giran li wan dibirînin, di wan zindana de êrîşên mezin li ser jina, li ser dayikan, li ser zarokan, li ser bavan li wan herêman pêk tê û em bêjin perenî mezin ji wan dixwazin ji bona ku Kesê ê ku bi a wan neke yan jî kesekî ku di bin xeta wan de nemeşe. Ji bona wê jî bangewaziya me ku werin em bêjin mafê mirova ye, em bêjin kesên ê ku eleqedar bi van bûyeran bela werin van bajaran bişopînin, bela werin van zindanan bişopînin bê çiqwese komkujî li wan bajaran pêk tê. Dayikên temen mezin di kêliyekê de ji lêxistinê dikujin bê ku em bêjin kesek ji raya giştî dengek ji wan bê. Ji bona wê jî li alîkî di di alê Bakur Rojhilatê Sûrî di riya belafirên xwe yî bê mirov de, li alî em bêjin ê ku dagir kiriye jî di riya çeteyên xwe tundiyekî mezin li ser jin û zarok û malbatan dide meşandin. Yanî ne tenê li vî alî li her du aliyan êrîşekî mezin li ser malbatên sivîl, li ser jinan, li ser zarokan heye. Ji bona wê jî di vê yekê dixwazin ku îradeya jina azad bişkînin. Dixwazin jina ku pêşengtiya şoreşê dike em bêjin tirsekê têxe dilê wê de. Dixwazin ev em bêjin şoreşa ku bi navê jin li tevahî cîhanê hatiye belavkirin hindirê wê lewaz bike. Dixwaze em bêjin hîn bêhtir yonlaşma wê yan jî em bêjin teemuqa wê ku ji bona şoreşê kêm bike. Li ser vî esasî jî em bêjin her ku ew van bûyeran pêk tînin, her ku ew van êrîşan pêk tînin, her ku ew van komkujiya pêk tînin, Em soza xwe ji malbatên xwe re em dubare dikin. Em soza xwe ji şehîdê xwe re dubare dikin ku bi rêxistinbûna me û em bêjin bi xebatê me, bi bilindkirina asta xebatê me û bi bilindkirina asta tekoşînê û li ser riya em bêjin hevalê me yê dozê, li ser riya em bêjin şehîdên heqîqetê, malbatê me, dayikê me û zarokên ku di vê şorişê de şehîd ketin, soza me dubarekirin ew e Ku em ê tola wan hilînin û em ê welatê xwe rizgar bikin û em ê Rojava bikin nimûne ji bo tevahî cîhanê bi avakirina xwe, bi demokrasiya xwe, bi wekheviya. demokrasiya xwe, bi aşîtiya xwe û bi jiyana komînal ya ku bi hev re gelê herêmê wekî çawa ewqasa sal jiyan kirin û di van zor û zehmetiyan de, di van êrîşan de her kes gelê herêmê li kêleka hevdu man bi rihekî komînal jiyan kirin, em ê vî rihî hîn bêhtir bikin nimûne û li tevahî cîhanê belav bikin.